یعنی کی؟ یعنی کی؟ I just forgot, to be honest, and I forgot the boards are sitting here. These guys, we've been talking all the time, and those are the most people that we've been engaged to make sure that you guys reach your goals. So I forgot before to thank the board. They have done a lot, and we've been working, all of us, very, very hard to achieve our goals. So now, let them as well to speak in Kurdish. Kurdish Urs. Jag kan presentera mig, grabbar och tjejer. Shukri heter jag, sekreterare för klubben. Jag heter Berat, är vice ordförande. Serdar Aydın, Sivrisim'den. Uğur Akman, Sivrisim'den. Diana, ledamot. Så här grabbar och tjejer, och jag vänder mig till i laget. Jag är så jävla stolt över er. Vilka jävla bedrifter ni har gjort. Det ni har gjort har inget lag och inga spelare gjort i svensk historia. Vi var utslagna, inget trodde på oss för 10 matcher sedan. Och det ni har gjort i er kollektiva anda, i de individuella prestationerna, med den gruppdynamik som Kek Yasin har dragit in i det här omklädningsrummet, det finns inga motsvarigheter någonstans. Och det är inte bara vi i den här hallen, det är kurder och supportrar till Dalkurd i hela världen som idag och igår ni har bjudit på kärlek och glädje. Ni var stolta, var rakryggade, vilka bedrifter ni har gjort. En applåd från styrelsen till er allihopa. Jag säger bara, oh, davaj, davaj. Davaj, davaj. Jedan applåd. Next up, we have the people that are working in the background, who do every day, 7 days a week, 30 days a month. Please come up, the workers of Dalkurd. Êvar baş temaşevanên hêja, hûn bi xêr hatin bernameya Futbol Şîroveya Ekranên Çarpel Medyayê. Temaşevanên hêja, îro bernameyeke taybet, em li hemberî we ne. Dibînin. Dalkurd serkeftina xwe yê do êvarê ku bi ser xistibû pîroz dikin lîstikvanên wan. Em bi dîmenên wan dest pê kir. Temaşevanên hêja, îro bernameyek me taybet me got em dimeşînin ji bo serkeftina Dalkurdê. Mêvanên me îro li stûdyoyê, mêvanê me serokê efsaneyê Dalkurdê, her wiha serokê fexrî yê Dalkurdê birêz Ramazan Qizil bi me re ye. Kek Ramazan, bi xêr hatî. Gelek spas. Silav û rêz bo Wek hemû Ergav, Elî Fikrî Şik, şîrovekarê me. Merhaba ji te re jî Kek Elî. Merhaba, qewet be ji we re. Ji Çarpel Medyayê, Nîmet Mümtaz Aydın, tu jî bi xêr hatî. Nav xêrê da bin. Her wiha çend mêvanên me yê din jî wê piştre beşdar bibin. Lê em ê niha xwe bi Uppsalayê ve bi lokala ku, lîstikvanên Dalkurdê vê serkeftinê pîroz dikin, em ê herim cem wan. Kek Welat, tu min dibîsî? Belê, keko. Ka piçek behsa wir ke, berî her tiştî em we pîroz dikin. Karê hinek behsa wir a bikî. A lot of coaches coming in and out. Xwedê em me teva pîroz bûn serkeftin, para me hemû ya tê de kêm. Spasiya çar piştgirî jî daye heta nûka. Miss Û ahenga îro jî wek hûn dizanin pîrozbayiyê dixwazin spasiya lîstikvanê xwe jî bikin û rêvebiriyê bikin û ew kesanê ê vê derê karmend in spasiya wan jî bikin. Miss the Ji ber fans wê and yekê now jî we em have vê derê got the civiyan. fans back. We got up. Piçek behsa atmosfera wir bike kî hene li wan We dera? have a lot of talented players. Yekê ku lîstikvan hemû vê derê li rêvebirî vê derê Lîstikvan hemû li wir. To Ha lîstikvan hemû li vê derê beşdarin var the rûniştine. things we've done this year, we Ê don't baş have e to li do wir next year. hinek ji wan hene ku em ji wan A few hîsê wan things, bigirin so ka it's çi gonna be difikirin. easier to work. And that's Wate yek jê Yên ku rayînerê Kurdî me zanin yekê ferq nake ê yekê Îngilîzî dizanin ew jî the dibe. players, the coaches. Kekê We see what Baxtiyar to li vê do. derê yê wekî din lîstikvan hemû li vê Ka derê ka bide yek Baxtiyar ka rastî binêrin ka çi dibêje. Bira wer ber ekranê Ka yek hîsên xwe yek bêje. dakika ez kamerayê pêşiyê vedikim kamera pêşiyê Erê erê vekim. na na hema dîrek bibe serê erê. Doing like 4 or 5 things, Yek Baxtiyar. but he's just hired as Yek Baxtiyar fermi. agreement. Baxtiyar pîroz be. Silav û rêz be. Berî her tiştî pîroz be em we pîroz dikin. Selam aleyküm, selam baş im. Karî hîsê xwe ji me re bêjî tu ji bo vê serkeftinê. Qurbanit wala zor xweşhalîm hemûman pîrozbayî li hemû gelê Kurd dikin û herwiha pîrozbayî li wey ezîz bi rastî karekî bi taybet zor sext bû bes xweş kurê me tuanîman bi taybet rîwayetekanman bigihên û bi rastî xweşhalîm destan xweş e bo hemûtan. Sala bê hedefa we çi ye? Yani we çi da ber xwe? Hîn zû ye ama temaşevan dixwazin merak bikin. Allsvenska hedef e. Walla wê rastî bê me hedef man wê bigihêm Meska û inşallah Kamera mobîl e belkî cemidî. Pêwîstman bi cumhur heye inşallah fansekan İnşallah bi rastî hedef man wê ke bigihêm Lîgya wan û Asînîsta û hemû me bi rastî begiyan û begiyan û dil û ruh û telaşekem bitwanîn em tîme serberz bikem û gelî Kurdî xweşhal bikem inşallah. Gelek spas, gelek spas. Hêvî dikim bi dal Kurdî hûn di rojên pêş de derbasî Allsvenska jî bibin. Lê gelê Kurd Ewropa dixwaze ji we. İnşallah desta xweş be zor spas. Ka Harun li wir e Harun. Bele yek lehze kak Harun. Kî li wir e? Welat kî li wir e? Ama ferq nake hûn didin kê bidin. Harun merhaba. Berêz çawan baş inşallah selametin. Pîroz be em we pîroz dikin. Zor spas, zor spas. Em jî pîrozbaya ango hemî dikin. Spas bi Xwedê me serkeftina pêk ve bi dest xwe veyna. Ekî teke piştgîriya we neba em neşiyan dest xwe ve bînîn. Spas bi Xwedê parîkariya û piştevaniya em şiyan vê serkeftinê bi dest xwe veynî. Hêviya me inşallah berdewam bin piştevanî kirina me de em jî bişên berdewam bî serkeftinê inşallah. Tu sala pê jî tu dal Kurdê de ne wisa salek. İnşallah zna Xwedê belê inşallah. Wala temaşevan alîgir te dixwazin ku tu dal Kurdê de bî salek de jî. Ekîd pê xweşhalî ve û şanaziye bo min ku ez rêzê ana dal Kurd berxwe bikim. İnşallah dil û can dê şerê keyneke Xwedê hez ket. Ey baş e. Wekî din mesaja te wekî din heye ji bo gelê Kurd Kurdistanê. Ekîd zor spasiya we dikim bo piştevaniya we berdewam rastî min divê de spasiya we bikim. Sosyal medyayê de gelek piştgiriya me ya rîzan a kiriye rastî. Zor spasiya we dikim hêviya me û berdewam sosyal medyaya alîkariya me dikin inşallah serkeftin. Baş e kî li wir heye? Yasîn, Ümîd ew jî li wir in? Ez ê nika geyme Umîdî. Ka tu bide tî bidî kê? Ez ê dema Umîdî. Gelek spas ji bo te jî. Berêzim, pê xweşhal bîn. Hadi. In which language? Your language. Ümit were Ümit. Ümit Aras were were bi Swêdî bêje bi Swêdî. Tişt nabe. Were Swêdî bêje. Swêdî bêje. Ümit te gola serkeftinê avêt em te pîroz dikin. Ka birayê wî Yasîn bidin Yasîn Yasîn ew zane. Ew Kurdî xweş dizane. Alo. Yasîn ne li wir e? Yasîn li vir e, Yasîn li vir e. Yasîn. Adrian. Thank you, everybody. Let's enjoy the evening. Yasin. Merhaba Yasîn, deng tê te? Merhaba keke, deng tê min. Rahênerê Dalkurdê ê genç, ciwan, em berî her tiştî te pîroz dikin. Bi rastî di demek gelek zehmet de te Dalkurdê girt ser milê xwe û bi rastî bi encamên ku te bi dest xist, te Dalkurdê şampiyon kir, derxist Super Etanê. Em pêşî hîsê te bibîsin. Spas wele îsme çi to ye em kêfxweş in û ku me ku me ku em bû rayêner jî rayênerê dal Kurdê em çi tu bêjin golek hebû ew jî ku em derbasê Superettanê bin û me îşê xwe temam kir û em derbasê Superettanê bûn. Van pênc heftîkî dawiyê rojê te çawa derbas bûn? Taktîka bi taktîka bi evka te çi dikir? Ho ho wele jî nizam çi to derbas bû. Bi rastî. Baş e baş e tu karî ji wan bêjî te ji lîstikvanan re çi çi tavsiye dikir? Te çi digot ji wan re? Lîstik. Wele me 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 dizanbû îşe qolayî nîne. Ku tu bi taximek superet superetanê va dileyîzî yani tîmê dibixûne tinîne em ne daha baş in de daha zû direvin û daha xort in lê Em dizanin em yani em jî dizanin ku em jî baş in. Em dizanin ku lîstikvanê me jî baş e û wele me plana xwe ava kir û me bi wê planê ve çû. Baş e dema te hatî dal Kurdê ew bawerî ruhê Kurdîtî bû an te got ku ez rahêner im ez ê bi ser kevim. Tu çawa fikirî bûyî vî tiştê? Bi rastî bêjim roja ku telefonê me kirin gotin tu bibî rahênerê dal Kurdî ji bo min xwe dal Kurd taxima min e jî û ji bo min fikrê min ê pêşî bû ez çi dikarim alkariya dal Kurd bikim min qe xwe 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 nefikirî û Ser wê ser wê hîsê me vê îşê kiriye. Gelek gelek pîroz. Te karekî gelek pîroz kir. Te pîroz dikim. Tişkî din bêjî heye? Ha tiştek tune. Spas. Kek Elî tişkî bêjî jêr heye? Ez te bipirsim. Ez wî pîroz dikim. Pîroz bim. Pîroz be. Baş e. Kek Elî wa te pîroz dike bi rastî. Kek Remezan Nîmet Hûn tişkî bêjin ji bo Yasîn? Kek Ramazan kerem ke. Kek Ramazan. Tê tişkî bêjin ji bo Yasîn? Na bes serkeftin ji xwe re û ji me re anî. Ez jî wê serkeftinê me tev de li gelê Kurd pîroz dikim. Bi rastî jî ke Yasîn Ez dixwazim ez hinek gotinekî bêjim. Yasîn ne xerîbê Dalkurdê ye. Berî ku bibe rahêner ya jî ke antrenorê tîma mezin, Yasîn di akademiya Dalkurdê de rahênertî ya jî antrenortî dikir. Erê wî bi wir de esas xwe dabû xuyakirin, dabû îsbatkirin ku ew hunerê serkeftinê pê re hene. Erê. Ê baş e. Yani ê me bi cihanî, ê xwe û ê me bi cihanî. Ji wê jî ke dilxwecikî mezin e yek weke Yasîn Genç tecrübe zêde nîne. Emrê wî biçûk e. Lê ez bawer dikim damarê Kurdîtî, hîsê Kurdîtî, armancê Kurdîtî ew jî em jî serxistin. Erê. Nîmet tu çi dibêjî Mimtaz? Ez gelek pîroz dikim. Min ev hevpeyvîna te ya piştî maçê bi Swêdî temaşe kir. Wê dil ewa te û nefsbiçûkbûna te û ew dîtinên ku te li wê ewê de di wê hevpeyvînê de de anî ziman bi rastî ez ew bûm wek kurdekî ez gelek kêfxweş bûm û ez we pîroz dikim û hêvîdar im dal kurd rojekê hûn wê bibin Allsvenskan jî. Spas, spas, hûn her hebin. Spas. Baş e, baş e Yasîn gotinê xwe yê dawî tu çi bidibêjî hema bêje. Li wir wekî din kî li wir heye? Welle nizam da kî li vir heye. Ez dîsa bidim kek me welat belkî bêdekim ew belkî kes Gelek spas ji bo te. Spas, spas bo îşê we jî em we ji dinêrin em gelek kêfxweş in û em hûn jî her hebin. Spas. Erê. Ê ka bide welat dixwazî dîsa. Gelek spas ji bo te. Spas, spas hûn her hebin. Ah, li vir. Spas. Belê kek ez bidim kî Bêje tu jî tu jî hîsê xwe bêje û ka li wir wekî din kes hene êkî we bixwazin werin mesaja xwe bêjin. Ez jê bidim Şükrî ne li wir e Şükrî. Şükrî ji vir va jê bidim Adrian me soz dabû wî Adrianê bor peyv vay. Ê baş e wê bi kîjan zimanê peyvin? Adrian vill du dra på svenska? Swedi, ja svenska. Ere ere bira bêje bi Swêdî bira bêje. Hema hema bide wan ê İngilîzî dixwazin ê Swêdî dixwazin. Hello from Sweden. Hello everyone. Hi. Hello, hello. Varsågod, ni kan säga vad ni vill. Grat gratis. Thank you, thank you very much. We're so happy that we made the goal we had together. We talked before the season that we want to go to Superettan, and it has been a very, very hard season for us. It's been a lot of ups and downs, but finally made it in the last game. Qualifications was really tough. We made it together with the players, the coaches, the board, the fans, everyone around. So we're really happy that we're back in Swedish Elite Football. Next year, we stay, or even if we go up, it will be even better. Inshallah. Thank you. Welat wekî din kes dûr heye ma bi dorê bide wan bira mesajê xwe pîrozbayî xwe bêjin. Welat welat. Kan du yetî li welat. Tamam. Yetî li welat. Welat hema êkî dixwazim êkî dixwazim pîrozbahiyê xwe bêjim bide wan. Êkî bi Swêdî be, bi Îngilîzî be, bi Kurdî be. Va ez ê bidim Şukrî îcarê. Ha Şukrî, bide Şukrî jî. Ha va Kamerayê jî vekin kamera hat girtin. Şükrî merheba pîroz be. Merhaba merhaba li me hema pîroz be. Li we jî pîroz be. Ka hîsê xwe bêje tu çi dibêjî? Çawa derbas bû îsal? Wala tişê ku me xwest zatin ew bû û tişê ku kesek berê dem maça ku bawer nedikir îro me dît, do me dît. Erê. Yani takim û lîstikvanên lîstikvanê me bi rastî jî berxwedanek bêhempa nîşan dane. Yani me bi xwe jî bawer nedikir. Yani de maçên berê roja îro yani ev encam bê kirin hisekî gelek xweş e. Yani bi rastî jî berxwedane û camêra yani ji wê bêtir jê kirine. Yani hala hezê îro em bilindî Superettan bibin Bi wî şiklê ku me dîtî sezona xwe de û kekê Elî jî li wir e yanî analîzê wî jî bi rastî jî cihê xwe girtine. Yani gerek nebûna lê bû û li Muhammed pîroz be. Spas. Van 5-6 rojê ve çawa derbas bûn? 5-6 rojê talî ya 5-6 rojê gol? Ê talî talî ê ji roja yekê mehê vir de. Heyecanekî bi rastî jî yani nayê gotin. Yani bawer dikim em hemû di eynî tas eynî hemam de yani do 10 deqê talî di wê maça anî de yani nebû mirov televizyonê temaşe bike. Yani ha dil vir de bû ha dil vir bû ha li vir bû mirov nizan bi çi hawayî televizyonê maçê temaşe bikirana. Gelek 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 xweş e bi rastî jî gelek xweş e yani li Muhammed pîroz e. Atmosfera wir çawa ye ana hûn li wir çi dikin? Wele hema der û dora me biner ewla nîşan bidim. Her kes vir me xwanda xwe xwariye û me ew du pîroz kiriye û em raqisîne. Hûn tenê rêvebir û lîstikvan in ne war malbatên wan jî. Rêvebir û lîstikvan û çend kesên nêzîk û wek karger Ji ber pandemiyê tabî zêde wer qerebalix nekir. Na na ji sedî bêtir nabe li gor qanûnê. Ji ber wê jî yani me sedî bêtir derbas nekirî û me dixwaz şevekî ayînekî vekirî ji bo her kesî çê bikana lê mixabin yani gor rewşa korona jî û Na em fehm dikin em fehm dikin erê. Erê. Baş e em ê pêşerojê nepeyvin îro em tenê şahiyê bipeyvin. Wekî din li wir kes heye mesaja xwe bide bêje tişkî bêje yê Kurdî zanin. Yani alîgir hebin alîgir jî karin eger wew kulûbên alîgira hebin ya kes ji wan heye li wir. Yani kawa li ku ye kawa bala kawa were. Kawa bira were. Yani keda wan bi rastî pir e ew alîgirên ku ez çûm gelek maçan min li wir wan dît ku bi rastî 90 deqe qet dengê xwe nabirin û hema tezahuratan dikin. Keke Agît li wir e. Ama Erê, ê ka bira ew jî bêje. Zindî keko. Di çarpel medya dixwazim bi reporterekî got yani ji berê di nav meselê de yê tu jî yek ji wan î. Ez tu da pişt kamera ez piçkî ez. Hema gotinê bêje. Gotinê xwe bêje tu çi dibêjî Dalkurd derket Super Etan tu çi dibêjî? Fermo. Bike bike. Min got Dalkurd derket Super Etan tu çi bêjî? Olay Alo. Min got Dalkurd derket Super Etan tu çi bêjî? Ya em kêm xweş in yani Olay tiştek pir mezin ji bo me Kurda yani pir kêf xweş in ma em çi bêjin yani em wek hûn dibînin yani we dît ji xwe pir kêf xweş in. Her du maçên talî ê dawî çawa derbas bû ji bo we? Ya GAIS takımekî mezin li Swêd yani takımek pir bi quwet ji bo wilo yani Dalkurd jî pir berxwe da me qezenç kir yani berxwedan jiyan ê ku berxwe dê qezenç jî dike yani. Ê baş e ji bo me hemiya pîroz bin. Tişkî din bêjî? Na. Ê baş bide şikrî. Ka bide şikrî dîsa dixwazî. Spas. Spas. Şikrî wekî din ê Kurdî zanin li wir ferq nake ê Swêdî zanin jî karin werin. Min got wekî Çawa din ê dixwazin Kurdî bikin zanin ana? li wir tiyene. Kurdî ma kî Kurdî nizane? Kî Kurdî zane? Kurdî zanî? Wer. Wer. Hemû Kurdî zanin ma. Ye, bira xwe bidin naskirin jî ji bo temaşevan zanibin. Ha. Bira xwe bidin naskirin. Bira xwe bide naskirin, ka xwe bide naskirin pêşiyê. Merhaba. Merhaba, navim Zarayê, ez qîza welatim. Ha tu qîza welatî, baş e pîroz be. Hadi tu bêje tu çi difikirî? Welle îro çi difikirim ya se Dalkurdê? Na ji bo Superettanê. Welle em giş kêfxweş in û kêfa me giş hatê û a Hûn li wir di şahiyê de ne. Ê de baş e. Ka bêje? Deng nayê te? Welat, wekî din kes heye li wir mesajê xwe bidin bêjin, tişkî bêjin. Xwedê keko giş li vê derê kêfa wan cî û nizan bikin. Heqo gelek hebin. Sewrî ne li wir e Sewrî. Serokê Dalkurdê ne wan dere ye. Belê wala serokê me ji vê derê name de ka hindek şûlê wî heye yan ne li vê derê ye. Aha. Eger ew jî were. Lê bila kek kek welat jî bibêje Erê kek welat bila bêje bu çend cara dibêje. Erê. Ka tu pe peyvenkî. Ez ê çi bêjim ku hinde ev êrîşê tê ser Kurdistanê ji hêla wehşê dehşê û em vê coşê dikare bidin Kurda bi rastî tiştekî şanazî û serbilindayê yê. Di rojek wisa de ev serkeftin tabî mühim e. Erê wala serkeftin her Kurd bi ser dikevin kelemeyê çavê dijminan û her wê Kurdê serkeftî bin û dal Kurdê serkeftî bin. Û hêvî dikim em ê serkeftinê ê pêştir jî bi dest xînin. Ewa tenê destpêk e. Erê. Em jî hêvî dikin. Dixwazim biriya we jî spas. Eger kes hebe li wir mesajê xwe bêjin bira bêjin. Yan em karin vegerin stûdyoyê. Wallah hûn dikarin vegerin stûdyoyê pişta hinek çî bibe ez karim dîsa hûn bixwazin beşdar Dîsa dîsa girê bide eger dikaribî sewrî jî girê bidî. Em nêrînên wî jî girê. Em karim ciwan bêjim bidim ciwan bira ciwan bari. Ha bira ciwan jî wê batan. Ka bide ciwan jî. Ciwan jî bidire min ta ciwan. Ka bide ciwan jî rast rast. Merhaba ciwan. Merhaba ciwan. Merhaba, alo. Ha. Em ana di weşana zindî de ne, em we pîroz dikin. Tu karî pirsê xwe bêjî. Merhaba ji beran. Min got em ana di weşana zindî de ne. Erê, tamam. Hema hîsê xwe ji bo vê şampiyonatiyê, ji bo Superettanê tu çi bêjî? Em hemegî em serkeftin in, em serbilind in û em em kêfxweş bûn sportê de û Kurd heme pişt me bûn heya tayliyê me dû qezenç kir, me dû gelkî baş lîst û em gelek gelek gelkî kêfxweş bûn. Miletê me Kurd miletê me Kurd heme heme pişt me bûn heya taliyê û em gelekî serkeftin û spas spas ji bo hemiya spas ji bo hemiya manê me me bermeyze kir û ber pişt me re heya taliyê û înşallah înşallah sale tên superatin em ê baştir bikin. Hûn soza hûn soza Allsvenska didin? Me soza me soza Allsvenska me bere daye. We ji berê de daye. Me ji berê daye em ê takro bidin. Ê de baş e. Em bidin û ber daye. Ê baş e. Ê baş e serkeftin ji we re. Dîsa em we pîroz dikin. Dixwazî tişkî din bêjî? Gelek na ev bû. Em gelek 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 kêfxweş bûn we heme we me sport kirin û we em gelek gelek kêfxweş bûn. De baş e. Tu karî dîsa bidî we. Sozê Sozê Allsvenskan em didin. Hûn didin, ê de baş e. Em ê li bendê bin, em ê li maça temaşe bikin. Tamam. Ana ana Dalkur jî hatiye Uppsalayê, ka em binêrin. Erê. Divê divê gere Kurd êdî herin temaşe jî bikin. Ê baş e. Gelek spas. Dikarî dîsa bidî welat? Ez dikarim. Şev baş. Spas. Şev baş. Ka welat bi te re ye telefon. Telefon Telefon ne bi welat re. Ê baş e. Heya welat yekî din dibîne em hema şikê dest pê bikin. Kek Remezan me hîsê te negirt ema em ji te dest pê bikin. Tu pêşiyê hîsê xwe te dengê xwe jî tu vekî. Em ji te dest pê bikin Serokê Fexrî û yê efsane yê Dalkurdê Kek Remezan Kizil. Disa deqekî welat deng tê te? Welat deng tê te? Welat deng tê te? Deng nayê? Deng nayê? Tu telefonê telefonê gere telefonê telefonê gere tu daxilî bigire. Bluetooth'a wî hat girtin. Bluetooth'a wî hat girtin bawerim. Dengê me tê te? Dengê me tê te? Ê de baş e em heya welat dîsa xwe girê dide. Kek Ramazan em ji te dest pê bikin. Hîsên xwe hîsên te tu çi bêjî? Dengê min baş tê? He, gelek xweş tê. Baş e. Berî her tiştî pîroz be em wek wî dest pê bikin. Min di serî de jî got ez niha jî ke dibêjim li me miletê Kurd gelê Kurd teva pîroz bê. Bi rastî jî ke wek welat jî ke got Em Kurd di dewamlî di şer û kuştin û girtin û koçberkirinê de ne. Îca serkeftinê halo hinek bêjikê bextewarî em karibin bidine xwe û miletê xwe, gelê xwe bi rastî jî kê tiştekî gelek xweş e. Lê ez bi xwe di va hîsa re derbas bûma. Yani ji min re ev hîsî de ne xerîb in. Ji ber min jiyan kirine gelek cara. Erê tu hatî Allsvenska. Erê. Li dîsa jî kê gotinek heye dibêje wextê tu gavek bi paş te bavêjê divê tu dua bi pêş te bavêjê. Ya herî muhîm ew e eger ew tiştê ku hatibine serê me ew tiştê kêmasiyê me ew tiştê nezaniyê me ew tiştê ku zehmetiyê me hebûn me ji wana sûd girtibê Yani dersek baş me girtibê bahwer bike em ê diga va pêş de herin. Ême dibêjim li gorî tecrûbeyê xwe li gorî zanistiya xwe dal Kurd divê hinek wext jê re hebê lê wê pir ji kevin ji dîroka wê bêhtir wê serkeftina dest pêxê. Lê sabir lazim e Ecelena lazim e û bêhtir gotin li ser riknê dal Kurdê, avakirina dal Kurdê, ê rêxistina wê, organîza wê tê wêna zêde berçav bigirê û wê baştir bikê ji leystikê û ji yarîzana. Ê baş e, em ê werin wir kam pêşî mesaja bigirin ez ê wan ji te bipirsim dîsa. Baş e. Baş Esas mesaja mezin ew e kek Mehdî. Mesaja mezin ew e. Divê yek em ê ana werin wir, em ê ana werin wir. Yani em ê ana werin wir dal Kurd divê çi bike yani em ê werin wir. Kak kek Elî îja em hîsên te bigirin. Ka tu çi dibêjî ji bo vê serkeftinê? Keko wellahî ji bo min surprîzeke mezin bû. Bi rastî min vê hêvî nedikir. Û ji bo vê jî gelek sedemên min hebû. Loma ji bo min bû surprîz û surprîz be jî dîsa ez bi wan serbilind im. Erê ev encam derket holê û ev encameke girîng e bela ku me xwe qevizandiye Super Ettanê. Super Ettan Bi rastî jî girîng e bela ku gavek pêşiya Allsvenskanê ye. Ez çi dixwazim? Ez dixwazim ku Dalkurd di turnuvayên UEFAyê de bibe pêşbaziyekî sereke û qedîm. Bi rastî jî heya ku ez tiştekî wiha nebînim ez naxwazim bimrim. Erê îsal lîstik ne weka hêvî dida min bila ku lîstikek hev nedigirt yanî û ne lîstikeke hevgirtî bû lê encam baş bûn bi encama hatin û di maça Gayisê de jî dîsa encam bi dest xistin serkeftin ya me ye em lê xwedî dertên lê di Yanî di vê bernameyê de jî em ê fikrê xwe bêjin ji bo ku çi bê kirin ku di Super Etanê de jî bi ser keve û ji vir biqevize Allsvenskanê. Lê bi rastî ez gelek serbilind im û ez wan pîroz dikim hemûya ji rêvebira heya rahînera heya lîstikvana. Ê baş e. Kek Nîmet tu yê çi bêjî? Ez jî hemiya pîroz dikim ev ê ku roja ewilê dal Kurd dameziran û heta îro ev ê ku emegê wî keda wî di dal Kurdê de derbas bûye hemiya pîroz dikim û yanê meriv wextê hineka bibêje çavê te ronî be meriv divê pêşî li wan vegere meriv ji wan re bêje çavê we ronî be bi rastî taximekî ji tunebûnê çêkirin. Dalkurd vê sezonê jî bi rastî wek wan salên berê ku bêjin 5-6 sal ser hevdû bû şampiyon û ji ji divîsyonek derket divîsyonekê dinêkayî her bilind bû. Vê salê jî ew bîn ji dal Kurd dihat ji ber ku deh maçê pêşî piştî wî bawer dikim nizanim şîroveyê Kek Elî û Mêdî jî tê bîra min û ev ê gelek xweşî me got îsal jî çû. Yani me got îsal jî çû lê weka ku bêjin ji tunebûnê yek carê taximek ku me dibêje ji xweliya xwe derket û piraniya wan jî taximek gelek ciwan û bi rahînerekî gelek ciwan vê destkeftinê destxist xwe viya hîn bêtir meriv kêfxweş dike. Îca ev ya dawî ku em bibêjin kî ji wan wê derketa Guys jî bi rastî ne taximeke heneka ye. Guys di hemû taximê Swêdê yê tarîxî de di dereca 11 de ye. Û 54 140 sal dîroka wî heye. 120 û nizam çend sal dîroka wî heye. 54 sal Allsvenska da leystiye. 36 sal Super Etan da leystiye. Yani taximek wisa û we stada wî jî dît wextê maça dawî yani stada gelek mezin û gelek ew ê wî jî hene yani bêjin alîgirê wî jî hene. Yani ji du IFK Göteborg taxima duemîn ya Göteborgê jî yani yê bajarê Göteborgê jî û wiha du maça wek bêjin taximek gelek mezin wiha bê stres û bê ew yani cana ez stres bûm ew dema ku wan faulên ew çêdibûn û ew bêjin dema taybetî jî ew dema ew leyistikvanê numara 14 bû evê dawî ket yê Gayisê bi rastî ziravê me anî ber devê me ew yani balansa ew ê ew dikir lê bi rastî dîsa jî berxwedan û sakîn sakîn leyistin ew wê sakîniya wê stresê bi me re çêdikir wek temaşevan bi rastî. Nafikirim kek Nîmet. Di wir de ez wek te nafikirim. Belê kerem ke. Kerem ke fer kerem ke. Heta deqa 75 weke te gelekî dal kurd xweş û bê stres bê tirs dilîst. Lê piştî deqa 75 pê de bi rastî jî ki min dixwest ku hingî biraya Elî Tehîla min be û em tev de qise bikin. Ew gotina wî li ser parastinê hebûn. Bergirî, bergirî, bergirî digot. Erê bergirî, lê bergirî ke gelek xelet me kir. Bergirî me di hundirûyê qela xwe de me kir. Yanî guys zêde ser me de nikarî biwerê, me kir ku werin, lê Xwedê ti kesî wa 15 deqiqa nedê jiyan kirin. Ji ber ji bonî me bû cehneme. Erê, lê dîsa jî kê Siûd bû, şans bû, parastinekî her di qilayê de jî kê de bê, bergirîkî di qilayê de jî kê bê, baş kirin, lê wa 15 deqa ez bana, ez ê leyska xwe pêşî kim. Erê. Wir de min got. Kek Remezan ew wî wî leysikvanê wan ê ku ez dibim bawer dikim numara 14 bû. Wî yê ku kete yekî kinikî û Afrîkî bû. Belê belê lê me me kir Ew balansa defansê xera kir zanê. Ew her carê na kek Nîmet kek Nîmet ne wî defansa me xera kir. Me me kir ku ew xweşik bileyzê. Belê. Yani taktîka dal Kurdê rê li ber Gaysê vekir ku ew paze de tên bi stres çêbe. Yani hemû lîstikvanê xwe kişanna parastinê belki erê parastin nebê tu nikarê xweşik êrîşî bikê lê parastin ne di hindir wê qileyê de. Ez gerek li Gerek gerek li ber ew kebû nêzî qada navîn wan dera cîkî bikirana. A di wir de gelek xeletiyê mezin li gorî min kirin û karî bû bibe qeza. Kek Elî çi dibêje? Tu ji bo vê maça dawî çi dibêjî Kek Elî? Yani ez jî weke kekê Muxtar difikirim. Rast e ew Ji bela te hertim te digot di van du maça de dibê bergîriyê bikin yanî. Yekê temam gava ez dibim bergirî ez nabêjim werin ber qala xwe hemû bi rêz bin. Yani ez dibim bergirî yani pêşbazê xwe ji qala xwe dûr bigirin. Ê ku hatê kom bûyî hinga herem fire dibe. Ê yek em bêjin bezayeke xelet ya jî xapandinokê dike du kes pê ve diçin ji ber telaşê ê herem ve dibe ew wê Afrîkî jî bû ha bi topê lîst. Yani ew xelet bû. Bi rastî jî siûda me hebû. Lê di navberê de dikaribû kontratak jî çêbûna çênebûn wana ew çênebûn yani. E baş e ma maç qediya em em maçê bihêlin tamam stres hîn ji ser me nehatiye avêtin ew nebiye. Nuha bi rastî dal Kurd di superetanê de ye. Pir rehet vê tecrüba wî mezin e di superetanê de. Heta di Allsvenska de jî heye. Yani kek Muxtar ez êdî ji te re bêjim Muxtar. Dal Kurd amade ye di vê ewkê de tu çawa dibînî yanî di superetanê de bi ser keve derê Allsvenska. Ji bela ku gelek Kurdên ku li cîhanê Kurdistanê dixwazin rojekî Dal Kurdê li Ewropayê bibînin. Lê hedef ana Allsvenska ye. Yanî Dal Kurd ji alî aborî, ji alî lîstikvan, lê ji alî tesîsa Anha baş e yanî bi rastî saekî pir xweş destê wan de heye. Tesîsên wan ê akademiyê wana min dîtin gelek gelek xweş in. Lê mesela aborî û lîstikvan û rahêner û wan tişta yanî dal Kurd amade ye yan divê takviye hebe. Tu yê çi bêjî? Yanî çê dibe ku gotinê me xelet jî kêbin û hêvî dikim ku gotinê ku ez dibêjim xelet derkevin weke ne weke fikrê me bê lê îro rastiya dal Kurd ez gelek nas dikim. Ne amade ye ku herê Allsvenska. Bi çi ne amade ye? Yek bi pergala xwe ne amade ye. Yani organîza xwe dido bi medya xwe ne amade ye. Sisê bi ekonomiya xwe a bingehîn ku werê ne amade ye. Bi rêveberiya xwe ku ez bêjim ne li gorî Allsvenska amade ye. Lê tiştekî halo heye ez wê jî kê piştçav nekim. Îro birêz Sarkat ku em jêr dibêjin Sewrî serokê Dalkurdê ya derfetî wî heya karê go lîgê qizinçkê û herê. Lê ez dibêjim ji qizinçkirina lîgê ki ya ez û wîna jî kê dostê hev in pêk hev kar dikin. Ez îro jî kê serokê rûmetê yê Dalkurdê me û di rêveberiya wê de endam im. Yani endamê rêveberiyê me têkiliyê me jî kê xweş in pêk hev xebatkirin jî kê xweş e. Ez vê jî dibêjim îmkan derfetê ku îro heye gereke bêhtir li ser organîza dal Kurd werê bikaranîn ne li ser yarîzana û qizincikirina lîgekê. Eger li ser qizinckirina lîgê bê gelek hesanî karê derkeve û em jî derketin lê em ê dîsa paş de vegerin. Ne. Keke Ramazan. Keke Ramazan. Tu behsa organîzasyonê dikî. Kelema xwe re tê karî vê vekî. Yani em çi fêm bikin? Mesela em di aliyê aliyê medya de ne di asta Allsvenskana na asta Superetta ne jikê ya duwa ne jikê. Yani di aliyê medya de gelek kêmasiyê me hene. Êgo êgo astengê herî mezin ji dal Kurd re derdixê aliyê wê medya ya. Ne ne êgo bes reklamê ya. Ê înformasyonê ya, ê agahiyê ya, ê diyalogê ya, ê bi rêk û pêk cude cude ziman a. Ji ber dal Kurd çi dibêjim navneteweyî ya. Gelek ziman jê re lazim a. Mesela ê handîkapa ma ji berê de û îro jî kê aliyê medyaya yek pirsgirêka sereke êgo zêde jî kê mesela nikare bê xwe ji kîsî xwe fînansa bike pêwistiya wê bi şexsa çê dibe dîsa medyaya yani di wir de ê êgo di aboriyê de kar dikin êgo. Ez bêjim yanî merev li gorî kalîta yanî asta sewiya Super Etta û û Allsvenska ew merevê hem êgo di organîzê de kar dikin hem êgo rêveberiyê dikin. Di vê asta wa jî kê li gorî wa wir bê. Lê ez dibêjim îro derfetekî mezin heye destê dal Kurd de, karê lîgê jî kê xizinc kê, karê gelekî serkeftî jî kê xizinc kê herê Allsvenska lê ê me ez dibêjim ev ne çareserî ye. Îro xizinckirina wilo dal Kurd pêwistî pê nîne. Gereke bêhtir li ser organîza û li ser rêknê qulûbê û li ser wî rêknê ku deynin avakirin çêbibe û gelekî dûvdirêj were fikrandin ne ji bonî salekê go herî dema Kek Remezan tu dibêjî yanî ji alî medyayê de pir kêmasî heye yanî xwe nade naskirin yanî tu. Yani medya medya dal Kurd e dibêjim ne medya dervey dal Kurd. Yani gereka bi kêmasî îro 4-5 neferê me ji bonî medya kar kiribane profesyonal. Lê îro yek destê me de heye. Meriv her tim di rojevê de be alîgirê xwe ji bîr neke. Mesela ez bêjim êgo tiştê ku ez dibînim îro gereke soranî, kurmancî, zazakî, tirkî, erebî, îngilîsî, swêdî herî kêm heft ziman em karibin agahî bidine xwe û derdorê xwe. Erê wana kêmasî ne yanî wana dibê hebin. Na evana ne kêmasî ne evaya handîkapa ji bonî qulûbekê ji bonî mezinbûna wê pêşketina wê handîkabekî mezin e. Yani ez bawerim ez bawerim ne îro heye ez wê jî organizasyonê dike yani. Yani ez wextê ku vê dibêjim ez nabêjim îro ew çûye çêbûye ji berê de. Yani bes me fikrek kiriye ew fikir jî xelet e. Em ê lîgê qezinc kin çina banî. Lê em ê çilo li banî mênin û li ser banîmanê em ê çiwa serkeftinê bi dest tênin ew zêde ji me re nebû der êş elem. Erê. Yani divê mesela divê ez bêjim di organîzê de ji xeynî rêveberiyê hanî rêvebir divê zanibê wata Allsvenska çi ye ya Superetta çi ye û asta wî zanebûnê karibê bibe bersiv ji wa re. Lê ji rêveberiyê zêdetir êgo di organîzê de kar dikin divê profesyonal bê, divê bi meaş bê û divê 100% ser hesabê dal Kurdê bê û wî karî tê de kar kiribê û tecrûbê wî, azmûnê wî tê de hebê. Kek Remezan tu tu di vî karî de yanî ana ê di akademiyê de ne ê di di dal Kurdê de kar dikin çawa kar dikin yanî bi dilxwazî kar Yani îro êgo em tev de kar dikin ê di akademiyê de bê organîzê de bê rêveberiyê de bê em ne di asta Allsvenska de ne. Na elbet ev ya herkes zane. Em ne di asta îro îro em armanc xwe re didin ku Ferqa Ettan û Allsvenska belkî 30-40 qat e yanî yanî ew rast e. Niha rastî heye û yek bixwaze rastiyê nebîne jî kê tişna xweş xwe re bixwaze ew jî kê heye. Erê baş e baş e baş e. Kek Elî Kek Elî tu çi dibêjî ji bo van gotinan? Yani di cî de ne, di cî de ne, di cî de ne, di cî de ne. Û meriv Viya ji Kek Elî me di bernameyê xwe de gelek caran jî digot ku yanî kêmasiyên Yani mesele mesele tenê ne gotine. Yani erê cana em dibêjin, em gotina dibêjin lê ew gotinê me di heman wateyê de ye ya jî ne di heman wateyê de ye. Vêga tiştekekê Remezan Qizil dibêje behsa saziyeke ku têra xwe bike, saziyeke ku têra cemaweriya xwe bike. Ew sazî di nava xwe de hem profesyonel be hem pispor be. Da ku ew sazî vê tîmê tim û daîm di keysekê de bisekinîne, wê av bike û mezin bike. Rast e tîm bi lîstika xwe mezin nabin, bi encamê xwe mezin nabin. Bi saziya xwe mezin in. Gava em behsa Manchester United dikin, em behsa saziyekê dikin bi her awayî, ji wir hezar car yanî belkî 20 carî min nivîsande ya ji bo xwedê malperek, malperek, malperek ya ez nikarim yek bira bi kurdî binivîsine ya bi tirkî binivîsine di wê malperê de da ku ez bêjim îro Dalkurd çi dike. Yanî ev ji xwe bê vê nabe. Bi rastî jî bê vê nabe. Yani tu çi bikî? Her kîjan Yani te got malperek ana min malperê vekir malpera Dalkurdê dalkurd.se ji xwe behsa vê şavkê behsa vê şahiyê behsa vê serkeftinê di malperê de tune yanî. Yani ew jî kêmasiyekî pir weke weke kekê birêz Remezan Qizil got çar lehçenên Kurdî hene. Ev zimanê Kurd e, gelek Kurd hene. Û çar neyarê me hene. Mixabin em bi zimanê wan zanin. Divê ku Ziman destê me. Erê. Û zimanekî din ê Îngilîzî hemû dinya pê zane û zimanê ku Dalkurd li wir e bi Swêdê ew. Gere ev agahî were ku tê alîgirê xwe wiha li dora xwe netivînî, tu wan hesta bi wan re parve nekî, tu nabî tîmeke li ser kakilê xwe. Ji bo tîmeke li ser kakilê xwe saziyeke wiha divê. Divê. Ê baş. Yani îro yekê gundî li Bismil, yekê di emrê min de bû. Em wiha rûniştin, min da naskirin, yani weke ku ez xerîb im. Pêşî ji min re got, çavê te baş dibînin? Erê min got, yani min got belkî siheta çavê min dipirse. Dû re got, çavê te Pêşiya lingê te dibînin, em hinga fêm kir ku ev behsa tiştekî din ê dike. Yanî ew zemîn girîng e. Cihê ku tu hatî tu gav tavî jî divê ku tu wî têr nas bikî û tu pêdiviyê xwe ji wir derxî. Ê ku têr nas dike divê di vir de ê ku xwedî gotin e kekê Muxtar e, kekê Remezan Qizil e, ew dizane. Ya di dua, kekê Remezan Qizil xwediyê tecrûba ketinê ye jî û xwediyê tecrûba gelek cara serkeftinê ye. Ev gelek girîng in. Em dizanin em çawa dikevin, çima em ketin, çi kêmasê me hebû û dîsa em dizanin gava em serkeftî bûn, yek, du, do, sê, çar me çi kirin. Ê gere evana weke bingeh di saziyê de hebin. Ew sazî neyê avakirin rast e. Ê baş ez ji kek Mumtaz bipirsim ji bo van rexnên birêz Remezan Qizil û her şîroveyên Ne rexne bû. Danasîn bû. Tu dibê rastiyên me bûn. Ji ber ez jî nade me yanî ez jî. Tamam. Yani Piştre jî ez ê werim ser mijara ku li Ana ez Swêd jî ez çima jî yekî ez jî te heqê gotinê da min ka bisene ez jî ewa xwe bibêjim. Normal beriya ku derbasî mijarek din bibî ez min tu carî rêvebiriya dal Kurdê nekiriye û min organîzasyonê de jî kar nekiriye. Lê roja ku serkeftinê dal Kurdê min bihîst û ew bîye ji wê çaxê ve dişopînim. Heta derfetê me bû neçûme maçê wan. Biwên yekcarna bûme endam. Yekcarna bûme endam ew jî ne qusûra min e, qusûra Organîzasyona Dal Kurdê ye. Dema bêjin endametiya min dema wî qediyaye min negotine. Wextê ez çûme negotine tu bi xêr hatî. Wextê qediyaye jî negotine qediyaye. Wextê qediye jî negotiye qediyaye. Ana jî eynî tişt. Îsal belkî tu şahidî min sê cara endametî da. Heta cara dawî ew andematiya zêrîn derxistin. Min wiya jî da. Di malperê de min navê xwe jî dît. Lê heta niha ya merheba tu bi xêr hatî. An ez nizanim ew endametiya min qediyaye, sala wî qediyaye neqediyaye ez wiya jî nizanim. Organîzasyona me bi vî awayê ye. Heger em aviya viyê herî basît karibin pêk bînin ku wextê yek were bibe endam bibêjin ser çavara hatî yanî zanim diyariyekî ya jî bibêjin qertekî yan wek tu bûye endam bi awayekî ew û piştî hê beriya biqede salek mehek du meh beriya wî bibêjin va endametiya te diqede viya dahî kare endametiya dal kurdê bike du qat sê qat. Yani di ewê de ji xwe em zeîf in. Yani bijin ew kolektîv ewê de em zeîf in. Yani em wextê mobîl telefon dixwazin em her me ewa wan didin aydatê çi ye ewê wî didin heqê bibêjin ewê didin operatöra didin. Em lê dema em welatekî dixwazin an em futbol taxmiyekê dixwazin yani ew karakterê me wek netew ew e yani em kolektif nikarin ew destê me pir zehmet yani em ku bijin wala ez nedim ya nede ya nede ev taxim wê çawa bibe ev taxim wê ji ku derê derkeve wê kî bide wan yani ew taximê herî mezin yê ku bi milyara yani evê ku Ronaldo wana jî dikire Ne wek yanî bêjin wan zengîn mengînên tediye yê nîvî lumpen yên Tirkiyeyê ku bêjin wala min awxa pere da di kulûbê ne wisa ne. Hemî ji kulûbê tê. Ji ji aîdata tê. Ji evê ku jê hez dikin tiştê wan dikirin bêjin evê wan dikirin pisan formayê wan dikirin ji wan dera tê. Ji maça tê, ji televîzyonê tê, ji van ewa tê. Ev hemî organîzasyon e. Yani ji beriya her tiştî Dalkurd eger bixwaze were Allsvenskan û bibe taximeke ku li wê derê bimîne divê vê organîzasyonê pêk bîne. Piştî pêk anî bireyca gazinê xwe bike bêje wala miletê me di wî warî de qelsî nîşan dide piştgiriya me nake. Ez bawer dikim wextê bike rewşa wî ya îro yê ku bibêjin piştgirî dikin ayîdatê xwe didin ew dikin wê di sê qat bibe. Bi kêmanî sê çar qat bibe. Bi taybetî jî li Swêd ji xwe van kara bi wî hawî tê meşandin. Bi rastî ez ez min evê hevalek de hevalê min kirin nekirin ji welat nikaribû bibûna min wan kiriye endam ana nizam endam ne endam in. Min min ser navê wan şandiye nizam ana endam ne endam in. Ez nizam ez bi xwe jî endam im ne endam im. Min navê xwe digel ku min di malperê de jî dîtiye. We hevalê te dibê înşallah te heqê endametiya min jî daye ji welat. Kek Ramazan ez ê berî pirsek Eger eger seyda be bi daye. Erê. Kek Kek Ramazan ez ê pirsekî li ser alîgirên dal Kurdê bikim. Yanî bi rastî Di gelek maçan de yanî em dibînin Kurd gelek hin dikin. Van maçên dawî min dît pir bûn. Yanî ciyê ku ana bi cî biye jî xweş e. Yanî li Uppsalayê ye, nêzî Gävleyê ye, nêzî Stockholmê ye, nêzî Eskilstunayê ye, li Uppsalayê jî gelek Kurd hene. Ê nêzî Westerosê ye. Yanî ciyekî wisa ye ku Yanî dikare ji her aliyê Kurd herin maçê temaşe bikin, ne pir dûr e jî. Di mesela organîzasyonê de bi rastî wer bawer im ku xwediyê malperê tune. Ji bela ku hîn wêneyeke vê şampiyonatiyê jî di malperê de tune. Divê ev ya zûtirîn were serrastkirin bi rastî. Ez zanim tu ne berpirsê vî berpirsê Dalkurdê ye ana lê Ez ê hewl bidim, ez ji bi xwe jî fehm dikim carna ji van tişta, yanî nebe meriv carna kare fikrê xwe ji wan re bêje wiha bikin, wiha bikin, wiha bikin. Ez ê hewl bidim kî bi wan re têkilî deynim, çi ji destê me bê alîkarî em ê bi wan re bikin yanî. Mesela alîgira kek Remezan ev 2004 û heya 2021 yanî ji bo çi Kurd naçin pir naçin maçên dal Kurdê? Ji bo çi? Sedem çi ye? Niha bi rastî ez gelek zehmet be ez dûrî dal Kurdê kevim. Çi Ez bawer nakim tu dûr jî bikevî. Erê ji ber çê nabê. Lê îro ez jî kê mesûlekî wê me di nav de me lê min got ez ê ser navê xwe tevlî bernameyê bim weka şîrovekerekî ya jî fikrê xwe. bêjim. Lê pirsekî ku ji bonî me taybetmendiya wê hebe û xetera wê hebe nîne. Yani di her beşî de çi li vir çi li deverna dî çi pirs hebin tu karê bikê. Ez werim ser pirsa te ê alîgira li berî pirsa te min bi xwe fikrê xwe li ser organîzê got û hinekî jî kê we jî kê li ser organîzê got lê we alîkî dî ji bîra kir. Yani gelek hesaniya organîzeka profesyonal. Organîzeke profesyonal nebê tu nikarê karê bi rêk û pêk bikê. Organîza profesyonal jî kê du tişt jê re pêwista. Yek ekonomî, aborî, di do jî kê merevê ku kar dikin qalîta wan e û li ser hesabê wê organîzê. Îca îro ê dal Kurd ev her du tişt nînin. Wextê ku ev nebê tu nikarê bibê bersev ji tu tiştî re. Yanî ji agahiyê re, ji alîgira re, ji sponsortiyê re, ji endamtiyê re, ji ayê heta zayê. Yanî ser û bin. Ev bi heya. Îca tê wextê organîzekirî bê, tê wextê ku tiştê ku ji te têne xwestin û tu dikê, tu dûv re tê berê xwe dê derdorê xwe jî dikê. Ji bonî te erkê xwe bi cih aniye, tê derdorê xwe jî kê, ê ku nakê tê li wa bigerê. Îca em miletek in, miletekî Kurd dor 300 saliya belkî hûn ji min bêhtir wê zanibin dîrokê em Kurd bi ekonomiya neteweyî me jiyan nekiriya aboriya neteweyî bi perwerda neteweyî em perwerde nebûna bi îdara neteweyî em nehatine îdarekirin bi zimanê neteweyî fermî em naaxifîne, me nenivîsandiye, me nexwendiye. Yani ev sebebê gelek mezin in ku di nav me Kurda de jî kê saziyê neteweyî werine avakirin û bi rêk û pêk werine avakirin û bibine bersiv ji daxwazê me Kurda re. Îca Ez nîmunekê bêjim, nizanim ez nav bidim nedim, ez bi xwe dikarim nav cikê bidim. Sponsorekî me hebû Kurd bû, xwediyê fabrîqekê bû. Her sal 20,000 euro didana me. Lê dûrî me bû, dûrî me bû, gelekî dûrî me bû. Yanî fêda wî ji dal Kurd nebû. Me jî me digot li her deverê ev însanê Kurd nimûneye ji bonî sponsordê dî ku berjewendiyê wa dal Kurd e nînin û dîsa alîkarî dikin dixwazin ev qulûba ev nav bi ser bikeve û mezin bibe. Du sala kir sala siya ew ê ku me nimûne da Rû bi rû ji min re gotiye, Çi berjewendiyê me heye ku di va pera dime vê qulûbê? Ez çi ji we xizinc dikim? Min got wele ti tişt tu xizinc nakî wek wek fabrîqa tu tu tiştî xizinc nakî lê me carê sîlahek bû me tu bi kar tanî tu wê sîlahê ji me distênî. Ha îca yanî bi rastî jî kê Em heta rastiya xwe nebînin, mesela em gelekî xwe wesfê xwe didin, behsa qehremantiya xwe dikin, peqrewaniya xwe dikin û fedekariya xwe dikin û welatpareziya xwe dikin, netewebûna xwe dikin, bes pratîk tişkî diya, jiyankirin tişkî diya. Evana hem di aliyê organîze de hem di aliyê civakê de ez dibêjim. Esas min dixwest ser civakê nîqaşik çêbibe. Yani sazîkî me neteweyî ku dê heye. Dikare ji min re sazîkî neteweyî destnîşan bike. Na. Ti kes em Kurd ya jî kê ê rayedarê Kurd nahêlin saziyê neteweyî werine avyakirin, mezin bibin, fereh bibin, zêde bibê. Ev yek. Di do dijminê me jî kê en zêde saziyê neteweyî aciz in. Ne ji partiyê îdeolojî, ji saziyê neteweyî tirsa wa heye. Yani hem dijminê me cê ditirsê hem Baş e, em va Kurd va va nahêlin partiyê me pirsgirêkên pir netewî mezin in. Bi rastî pirsgirêkên Kurda ji aliyê din de jî van tişta gelek hene. Em werin ser mesela dal Kurdê yanî wek Yani bi xwe ew yanî. jî girêdayî bûye veya. Yani Erê em erê Kurd min fehm gelek kir. em Kurd em Kurd gelek tişta belaş, basît, arzan dixwazin. Ewana nîne çênabê. Yani em dibêjin serxwebûna Kurdistanê ala neteweyî lê em pratîka xwe Baş e meyîtînin. yanî çi çi lazim e ji bo alîgir Gereka werin ew maçe? gotin devê me ve nehatba nekirin. Alîgirê dal Kurdê ji ser wê ya te qizinc bike wê zêde bê. Serkeftin lazim e yanî. Yani dûvdirêj û wata qulûbekê tîmekî ez bêjim danasîna wî, ez bêjim lobiya wî, dîplomasiya wî, hestê wêna ne bi wê ve zêde girêdayî ya. Hinekî girêdayî serkeftinê û binketinê ya. Îja dal kurdmaca qizinçkê bawer ke wê zêde bin. û qizinc neke wê kêm bin. Yani Encam encama ve girêdaye yani dema serkeftî bin wê bi qizinçkirinê ne qizinçkirinê ve girêdaye ev jî xelet e. Yani em di Lîga Siya de weke îsal em dileyîstin bajarekî ku em lê bûn hemû nifûsa Swêdiya û hemû xerîba 50,000 bû. Lê ser 1500 însan re dihatin. Ha tiştekî dî heye li Swêd jî kê zêde temaşevanê futbolê nînin. Ne weke welatî diya. Bi rastî jî rast e belkî Kurd jî piraniyê wan siyasî ne ew ê naçin maça. Ez belkî deng nayê wa lê ne ji acizbûn ez daxifim. Hinekî tebîetê min çikê ewa. Hêvî dikim ku xeletî ya jî gotina xeletî newê fêmkirin û ez nebêjim. Na na. Wala Bi rastî ez jî di maça de dibînim. Rast im. Ez jî bi te re bi rastî. Yani te yani viya ji destpêkê heta niha wiha ye. Lê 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 ne tenê ji bo sporê wisa ye, ji bo siyasetê jî wisa ye. Yani dibên bira tişt çêbin em ne tê da bin û em xwanê nekin, zirar negihê me. Yani heta em Kurd nebêjin zarokê xwe. Yani heta derekê Kek Nîmet, heta em Kurd wextê ku me tiştek kir em bikin ku zarokê me jî bikin. Heta em Kurd ji zarokê xwe destê wan negirin nebêje di vê saziya Kurdî de ev ya te ye pêwîstiya te pê heye. Îca dixwazim nîmûnekê bêjim. Bibihurin ku zêde jî kê daxifim. Di kataloga Swêdî de ya ku dibêjin ji bonî welat seê hûn di heb jî ke li Swêd dimênin lê ez bawer nakim we jî xwendibî. Di pelê talî hene. Yekî Swêdî çi erkê wî û mesultiya wî heye ku bike. Tê de heye we xwendiye nexwendiya. Nizam belkî me praktîkê de em fêr bûne. Me belkî nexwendibe praktîkê de em fêr bûne. Na Tu zanî kek Elî çi dibêjê dûr da? Dibêjê go welatekî dîwerê welatê de dagir bike mesultiya te, endamtiya te yê neteweyî çi ye? Îca bersivê jî kê tênê. Dibêjê wextê di welatê te de hate dagirkirin divê te bi lez û baz herê ji hê eskerî bêjê ez ji bonî şer hema. Herê cephe yanî eniya. Eger tu nikarê cephe de dest te nekeve divê tu şerê gerîla bikî. Sopo şerê gerîla lê xew xwe veşêra. Deverê wî zeîf bikera. Eger tu gerîla tiyê jê nikarê bikê dibêje sabotaj bika. Yanî di riyê wa de mayîna deyna kopriya xeraka nizanim çi xeraka. Pira. Tu wê jî nikarê Nan û av nede wa dijminê xwe. Tu wê jî nikaribê di dilê xwe de hej dijminê xwe neka. Îca ev li cem me hene. Problema me ya sîporê jî û saziya jî û siyasî jî hemû ev e. Erê baş. Baş e Kek Elî te nêrînên xwe got ev kir ji bo organîzasyonê jî me kir. Yanî hîn zû ye em bêjin em werin dîsa ser serkeftina Dalkurdê tabî. Yanî ji bo sala bê yanî helbet ana wexta ewkê ye ku kêfxweşiyê dikin pir zû ye em bipeyvin jî hîn sê meh li ber wan heye çar meh heta. Dalkurd yanî kare çi bike yanî tu çi wer hîsê xwe dikar bibêjî. Ji bela em ê hêdî diyarin ber ber dawiya bernameyê jî. Keko ku em ê ji bo tişta sebir bikin divê ku em ê bizanibin em ji bo çi sebir dikin. Li ba dilê min Em ji bo du tiştan û ev du pêvajo ne girêdayî hev in, lê ji weke profesyoneltî û weke pisporî ji hev cihê ne. Yekî ji xwe Keke Remezan got sazî yanî sazî. Sazî rêveber e, sazî xwedî ye, sazî her tişt e. Divê ku ew sazî ji bo vê astê demildest were avakirin. Û saziyeke profesyonel êdî bira kes ji bo riza Xwedê nexefte, ev ne rast e, ev ne têkiliyeke şaristanî ye, ev ne têkiliyeke bajarvanî ye, ev ne têkiliyeke ti tiştekî ye, têkiliyeke profesyonel û ev profesyonelî jî li ser hîmê pisporî yanî kesê bi ehîl, têr û tije ji vî îşî fêm dikin, hem hîm hîn dibin hem diguherînin. Ev her du pêvajo cî her du pêvajo yek ev e. Ya du dua jî yanî berê jî min got em xwedî tecrûba ketinê ne jî vay îsal jî em dîsa xwedî tecrûba serkeftinê ne jî. Divê ku lîstikeke me hebe. Lîstikeke me hebe. Yanî divê ku weke felsefe jî li ser vê lîstikê gelek niqaş bê kirin û ji vir ev bibe lîstika tîmê em ê ji bo vê lîstikê sebir bikin. Yanî ne ji bo encama, ji bo rojê xweş jî Em dîsa biparêzin, ji bo rojê xerab jî em biparêzin. Lê em ê bizanibin erê me tovek avêt, weka gundî jî erdê xwe diçinînin, tov dikin, di ser de çend meh derbas dibe hê firîk dide. Futbol jî tiştekî wiha ye. Lêstikek, avakirina lêstika ne ku ez dibêjim carna sê sala digire, çar sala digire ancak. Lê em ê bizanibin yanî em ji bo çi sebir dikin. Ji bo çi? Gerek ev kifş bin her hawî. Yek, saziyeke profesyonel û pispor lêstikeke ku me temsîl dike. Yanî ji bilî encama em vê lêstikê dixwazin, yani dixwazin bila tîma me têkeve, vê lêstikê dixwazin. Em ê di vê lêstikê de bi ser kevin. Tercîha vê lêstikê divê bê kirin. Hinga ez ê bawer bim em ê di Super Etanê de bimînin, ne îsal be jî saleke din em ê xwe bigihînine Allsvenskanê. Li Allsvenskanê jî disa hemû ev her du li me li benda me ne. Ji bo ku em di sewiyekê de bimînin, bivê nevê divê ku em va her du pirsgirêka çareser bikin. Bê wan tê bibî asansor. Tê bê tê bibî asansor derkevî bikevî derkevî bikevî ev jî nabe. Divê divê mayînde be di lîgê de. Kek Nîmet ji bo ku alîgir herin maça tu li Swêd pir mayî û tu civata Kurd jî baş nas dikî. Yanî kêmasî li ku ne ji bo çi naçin yanî çima? Wek kek Remezan got serkeftin hebe wê herin tu nebe naçin. Ev tişt ji bo saziyên din jî derbas dibe gelo? Yani tiştê kek Remezan divê rast e. Yani evê me her tim wiha ye. Dema ku em li ser in bêtir em dora xwe da însan dibînin. Dema ku em li bin dikevin normal rewşa me ji xwe divê gere em her tim li bin bikevin. Yani ne rewşa ku em derkevin ser. Ew ew lê dema em ku em dikevin derdikevin ser jî ew jî piçek ji ew ê tê yanî ji konjunkturê û bijin hinek tesaduf û hinek ew bi wî awayî tê. Îca divê meriv ya bike mayînde ku meriv bi ser keve. Yanî meriv bi quweta xwe, bi emegê xwe, bi ewê xwe meriv ew bibe. Ji ber wî ez naxwazim ku dal Kurd. Derkeve Allsvenska û sala din dakeve. Bi rastî wiya naxwazim. Dalkurd ne tenê futbol e, ne tenê spor e. Dalkurd wek navê xwe rengê Kurd û Kurdistanê ye. Hemû cîhanê çiqas Kurd kêfxweş bûne yani. Erê, e. Lê wan Kurda kêfxweş bûne. Tamam. Wan Kurda ana bira piştî salekê bira îstatîstîk derin çend kes bûne endamê Dalkurdê. Ev mühim e. Xwedî derketin mühim e. Tu xwedî dernekevî, kes xwedî li te dernakeve. Viya di her warî de wisa ye, îca futbolê de ji xwe tev reqemê piran e, dibê gere tu wisa bî yanî başka tu tu rê tune. Yanî rê tune. Tu dibê xwedî lê derkevî. Û xwedî lê derketin jî ne tiştek mezin e. Yanî bên li Swêdê tenê ez nizanim ana îstatîstîkê me tune ne. Yanî bi rastî ew jî malxerabiyek e. Yanî 100,000, 150,000, 200,000 Kurd e ne nizanim. Dev ji yê Ewropayê. Dev ji yê Ewropayê berdin. Statîstîkê ew deqîq tune ne. Lê yanî bibêjin ji vana sedî dehê wan, pazdehê wan yê ku bibêjin ku 100% bi hestên Kurd û Kurdistanê. Ji ber ku Dalkurd ne tenê futbol e. Ev ê ji futbolê hez nekin jî divê Dalkurd ew bikin. Dalkurd diaspora ye. Dalkurd lobî ye. Dalkurd reklama Kurd û Kurdistanê ye. Yani bi ya min Dalkurd di ewê de bimîne, di Superettan de bimîne ku qet yani bêjin qetê sor nebîne. Bibêjin centîlmen be. Wî rengê bide Swêdê, Swêdî wisa ne. Wellahî taxima wan dikeve lîga pênca jî xwedî lê derdikeve. Yani ev wextê eynî ew taxima ku dikeve lîga pênca û derdikeve Allsvenskan navbera kesê ku temaşe dike belkî sedî bîstî ferq dike. Lê ba me sedî 200 ferq dike. Yani sedî sed jî. Erê lê divê divê meriv yani van aspekta bifikire û meriv bi ew ê lê beriya her tiştî organîzasyon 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 Dalkurd divê gere pêşî vî gunehê stiyê xwe derxe. Divê gere ew ya xwe bike dûra gazina bike. Erê rast e. Divê pêşî ew xwe rast bikin. Kek Remezan em hêdî hêdî tên dawiya bernama xwe. Di bernama ewil de ku tu bûy mêvanê me ez tu carî ji bîr nakim te digot em ne futbolîst in em lobîstên Kurdistanê ne te digot. Bi rastî jî wisa ye. Yanî heya niha saziya ku herî û pir reklama Kurdistanê Kurda dike Dalkurd e. Yanî saziyên din Ê ku xîtabî kesek din dikin ê di ser çilî de ne. Dalkurd wisa kiriye ku ji zaroka ji heft saliya heyiya heftê saliya ji jin, mêr, keç, xort ez çend car hefteyê dawî ez diçim maça bi rastî ez ew hejmara ku jin in, keçik in, zarok in ez li wir dibînim wiha ez ji kêfa dikim bifirim bi rastî yanî wexta ez wana dibînim. Meriv van tişta li cihê din nabîne bi rastî. Ji wê alê de jî divê meriv Dalkurdê pîroz bike ku yanî ez carna dibêjim li Swêdê Newrozekî tê pîrozkirin Kurdên Rojhilat cuda pîroz dikin, Kurdên Rojava cuda pîroz dikin, ê Başûr cuda pîroz dikin. Nizam ê Bakur pêşeş ciya cuda cuda pîroz dikin. Lê Dalkurd war bûye ku ji Rojhilat, Bakur, Başûr, Rojava, Soran, Kurmanc, Zaza hema kî bin di maça Dalkurdê de meriv wan dibîne. Yanî ev jî ciyê kêfxweşiyê ye bi rastî. Wek te got yanî organîzasyon ne baş e. Pirsgirêkên aborî divê çareser bibin û her wiha bi rastî ez dixwazim viya bêjim yanî wexta li Borlenge bû serkeftinên mezin digirt yanî piçek kare rastî jî tê de hebe ku Dalkurd ciyê xwe biguhere were cîkî baş bi reya min Dalkurd hatiye ciyekî baş yanî li wir bi cî bûye li Uppsalayê nêzîkî gelek Kurda ye li wir îja Kurd Dema pandemiyê me fehm kir nediçûn maça. Îro ji îro pê ve neçin maça nexwe Kurd li nirxên xwe yên netewî. xwedî dernakevin. Wek wek Ez ji dawî de dixwazim hema gotinê xwe yê dawî jî hûn bêjin û hûn çi dawî bêjin ji bo sala bê Superettanê jî. Fermo. Yani bi rastî jî ez ji dawî dest pê bikim ez weke te nafikirim.